Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê eleyhî selat weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê xebatkar ku di riya Xwedê de cîhad û xebat kirina û li ser çiqa êg û pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 29ê meha Adarê ji sala 2019 a roja Înê li gundê Xelîla em vê dersa he dixwînin bi Feqe Muslim re ji sûretê Nîsa ayeta 60 heta 65 a. Gelo Rebbê Alemê di van ayeta de çi rê û rêbaz dane ber me ebdê xwe, ber me bawermend û mislimanan? Û Xwe Teala li vir de çi hişyarî daye me di derheqê îmana bi rastî, bi çi çê dibe şert û şurûtê îmana bi rastî çi ne? Taxût kî ye çi kesek in? Pêxember ji bo wî çi hatine? Di vir de û gelek meseleyê weke vê Rebbê Alemê ji me re didênê ber çav. Sebebê nizûla vê ayeta şêstî beriya ku em bixwînin ewil sebebê nizûlê em zanibin. Yanî çi qewimî bû heta ku ev ayeta şêstî nazil bû. Di wexta Pêxember de aleyhîsselatu weselam di dewleta Îslamê li Medînê Yekî Yehûdî û yekî munafiq ketina zîqa hev de, ketina qirka hevdû de li ser daweke wa, meseleke wa hebû, xirûcireke wa hebû. Vêga Yehûdî jî û munafiq her du jî kafir in. Lê munafiq ferqa wî ji bi yê Yehûdî, ew jî Yehûdî ye, ji xwe munafiq ji wan Yehûdiyê Medînê bûn. Lê belê vî munafiqî Munafiq xwe bi dev dibê em misliman in, xwe dikine kirasê mislimana de, xwe misliman dine nîşandan lê di nava xwe de kafir in, kufra xwe dibeşêrin û îmanê eşkere dikin dibê em misliman in, ê pêxember jî muamela mislimana bi wan re dike. Lê di nava xwe de ew jî yehûdî ne. Ê ev ê ku bi devkî dibê ez misliman im vî munafiq nayî û ev ê ku êdî kufra wî eşkere ye ev ê yehûdî, daweke wa. Xir û cireke wan meseleyeke wa hebû ku ka em ê çi bikin ka bila yek were me jev safî kî. Ê munafiq ev ê goya xwe misliman de nîşan dan. Bakire Kabê kurê Eşref got were navbera me de bibe hekem me jev safî ka. Kabê kurê Eşref ev jî alimekî Yehûdiya bû. Yehûdî bû. Ê Yehûdî bakire pêxember Got bila pêxember li nav ber me jev safî kê. Yanî evê Yehûdî digel ku xwe misliman hesêb nakê jî û dibê ne misliman im jî dibê ez Yehûdî me jî lê di vê mehkemê de di vê îşê mehkemê de got bila pêxember bibê hekim nav bera me de me jev safî kê. Welhasil ê Yehûdî muraceetê li alimê Yehûdiyat evê munafiq goyê xwe dibê ez misliman im. Muraceetê li ê Yehûdî dike, alimê Yehûdiya dike û ê Yehûdî got eşkere bê ez kafir im ew jî di bakê pêxember bê were navbera me de be hekem. Talî welhasil hatine ba pêxember, pêxember jî li wan guhdarî kir, dawa we çi ye, mesele çi ye, îfadeyê xwe dan, pêxember jî ê Yehûdî re hukm kir, gotiye heqlî, heq heqê te ye, ji te re dikeve. Xwezeke erê. Ê munafiq qîma wî nehat. Ê munafiq gola ku ez pê razî nabim. Ji bo ku pêxember jê re lê neda, jê re lê nexist, heq neda wî, gola ku ez qîma wî vê mehkemê nayê. Rabû hatine cem Umer. Got bila êdî Umer me jev safî kê. Ê Yehûdî ji Umer re got hal mesele got em ana ku ji ba Muhammed em hatina, got Muhammed ji min re lê xistiya. Qîma xwe nanîn bê kamê çine ba Umer. Hezretî Umer ji munafiqî re got ma wile bira rast e pêxember wejef safî kiriye û hê jî û têne cem min hûn bi hukmê pêxember razî nebûne. Ê munafiq ya vê dirû got belê. Rabû Hezretî Umer serî wî jê kir wî kuşt. Piştî got tu bi hukmê pêxember tu razî nabî. Pêxember mehkema we jev safî kiriya. Hûn jev safî kirina û hê tu pê razî nabî tu tê cem min. Êdî heqê te çi ye? Heqê wî ne ji ser jêkirine na xwe çi ye? Rabû wî kuşt. Êdî li ser vê yekê Xwedê Teala ev ayet nazil kir. Bismillahirrahmanirrahim Ya Muhammed! Elem tera, qey tu nabînî, qey tu namêzênî, hema qey tu pê nehesaya, henja te jê nîna, tu lê namêzênî, wanê go ilellezîna, wanê go yez'umûne, zan dikin, de'we dikin, got bê ennehum amenû, goya de'we dikin bê me îman aniye bîma unzîle îleyke, Bi vê kîtaba ku ji te re hatiye nazilkirin wa ma unzîle min qeblîke û bi wa kîtabê ku beriya te hatine yanî ku Tewrat û Încîl û Zebûr û ew in. Behsa vê munafiq dike. Te ya vê munafiq bi devkî dibê min îman aniye. Bi kîtabê, bi Quranê, bi kîtabê beriya Quranê dibê baweriya min heye. Ê digel vê ya jî, tevî vê ya jî dibê min îman aniye. Ê çi dikin? Yurîdûne dixwazin en yetehakemû île't-tâgûtî dixwazin herin li cem tâgût mehkeme bibin. Ya vê munafiq digot çi? Digot em ê herine ba Kabê kurê Eşref bila ew bibe hekem di navbera me de. Kabê kurê Eşref kî ya? Alimekî Yehûdiya ye. Xuda Teala jê dibe tâgût. Tâgût kî ne? Ji xeynî qanûna Xuda, ji xeynî ê ku bi Îslamê, bi Quranê û bi hedîsê Pêxember emel bike û hukm bike ji xeynî vana ji hemû kesî re tê gotin taxût. Qanûnê Xudê li wir hene, dev ji qanûna Xuda biqerê û herê bi fikrê xwe, bi hewa û nefsa xwe û bi zewqa xwe, bi tiştine dî emel bike û hukm û mehkema xwe bike ew bû taxût. Yanî ê ku ziddî qanûnê Xwedê qanûnekê bêje û çêkê ew taxût a. Êdî Xweda dibê ya Muhammed ma tu nabêjinê ev ê ku goya dibêje ji xwe ve dibê min îman aniye bi tiştê kîtaba ku ji te re hatiye û yê beriya te radibin çi dikin? Dixwazin ku herin li ba taxûtî mehkeme bibin. Êdî Xwedayê navê wan çima gotiye taxût? Yanî ew ê ku zehf ji hed derbas kirine, sînorê Xwedê derbas kirin. Behsa Kabê Kurê Eşref dike. Yanî van însanê ku bi qanûnê Xwedê emel nakin, ji xeynî qanûnê Allah qanûnne din ji xwe re çêdikin. Heger urf û adetê xwe ji xwe re dikine qanûn û nîzam, heger hewa nefsa xwe, xwestekê dilê xwe ji xwe re dikine Qanûn heger ê ji ber xwe ve tişna ji xwe însanê ku ji qanûna çêkê nefsa wî wilo dixwaze heta ku qanûnekê çêdike yanî ev qanûn hemû yê hewa nefsê ne yanî dilê wa wilo dixwaze hengiya wan ji hed derbas dikin Xwedê Teala ji wan re gotiye taxût yanî ku zêde ji hed derbas dikin qanûnê Allah li wir hebin û rabê wê qanûna Xwedê pê emel neke qanûneke dî emel bike Xwedê Teala ji wan re dibê taxût. Diçin ba taxûtî mehkeme dibin, hal û hal, weqed umîrû, emrê vana hatibû kirin, emrê bawermenda hatibû kirin ku en yekfurû bîhî bi taxûtî kafir bibin. Yanî kafir ji xwe re nekine welî û serok û mezin û pêşkêş û rêzan û rêber. Xwedê Teala dibê bi taxûtî kafir bibin. Yanî kafir manayê wî çi? Înkar dike. Xwedê Teala emrê bawermend a, emrê me dike, emrê misilmana dibêje, emrê misilmana dike dibê çi? Dibê bi taxûtî kafir bibin. Yanî înkara taxût bikin. Yanî wî kafirî, wî taxûtî, Wî yê ku qanûnê Xuda qebûl nake, ji xwe re serok, rêbaz, rêzan, mezin, xwedî, dost, alîkarvan qebûl nekin. Mesela misliman beriya ku îmanê bi Allah bênê, weke di sûretê Beqereyê de ayeteke dî hebû dibê, Wemen yekfur bittaxûtî we yu'min billahî feqed istemseke bil'urwetil wusqa. Kesê ku bi taxûtî. Kesê ku bi taxûtî kafir bibe û îmanê bi Allah bênê, feqed istemseke bil'urwetil wusqa, wî xwe bi çi girtiya? Wî xwe bi wê qulpa asê girtiye. Sûretê Beqera ayet 256. Sûretê Beqera ayet 256 piştî Ayetul Kursî Allahu la îlahe illa huvel hayyul qeyyûm êdî dibê la îkrahe fi'd-dîn. Qed tebeyyene ruşdu minel gey femen yekfur bittağûtî Kesê ku bi tağût kafir bibe, me di ewil ka kafir bibe, yanî kafirê bi kê be ne kafirê bi Allah, kafirê bi tağûtî bibe, înkara tağût bike û êdî piştre we yu'min billahî û îmanê jî bi Allah bêne, Naxwe beriya ku îmanê bi Allah bênê gereke taxûta red bike, taxûta înkar bike, taxûta qebûl neke, kafirê bi taxûtî bibe. Ha hingî feqet îstemseka bil urwetil wusqa wî xwe bi wê qulpa asê, xwe bi wê zincîra asê girtiye ku ji wê zincîrê, ji wê qulpê re la înfîsama leha, qutbûn jê re nîna. Ya Xwedê Teala emrê me kiriya ku em kafirê taxût bibin, em înkara taxûtî bikin. Taxût me got kî ya? Ji xeyrî Allah ê ku hukmekî deynê, qanûnekê û nîzamekê çêkê û ew jî bi wê nîzamê emel bike û yan jî berê însan ne din bide wê nîzam û qanûna û rêbaza ku çêkirî, Ew jê re Xuda bê taxût û lazim e em misilman jî ewil wî taxûtî înkar û red bikin. Em kafirê pê bibin. Yanî Xwedê gotiye min emrê wan kiriye got kafir bibin, ew radibin diçin ba taxûtî dê ka were me cem safî bikin. Ve yurîdu şeytanu û şeytan dixwaze en yudillehum zalalen beîden. Şeytan jî dixwaze ku çi bike? Wan ji rê derxe, wan bibe zalaletê, bi rê şaşîtî ke zehf dûrê ji heqiyê. Yanî bi vî Xwe Teala bê dê fêmkirin gava hûn herin li ba taxût, hûn mehkeme bibin, hûn bê ey taxût were hekemtiya me bika û hûn red û înkara wî taxûtî nekin, ava şeytan we ji heqiyê dûrê xist. Yanî hûn ji rê derketin, manaya wê ev e. Gelê Mislimanan, Îslam ne heme nimêj û rojî tenê ye. Ev Quran hatiye, ev anayasa Xuda ye, ev makezagona ku Xwedê ji me re şiyandiye, ne heme eleqa xwe ji nimêj û rojiya me tenê tênê. Ne ku hema eleqa xwe ji xwarin û vexwarina me û filan tenê tênê. Eleqa xwe ji hemû tiştê jiyan û heyata însanî tênê. Di heyat û jiyana me însana de ji roja ku ji dayik dibin heta roja ku wê bimirin, di heyata wî de çi heye ji hemû wa diştexilê. Quran ayetê wê 6000 û kusûr ayetê Quranê hene ne ku hema hemû li ser mêj û rojê ne tê li mêja xwe çilo kê, roja xwe çilo girê, qurbanê xwe çilo gurênê, heca xwe çawa kê ne behsa va tenê dikê. Destmêj çilo ye, teymûm çawa ye ne behsa vê tenê dikê. Behsa qanûna dikê. Qanûn e. Îslam qanûn e. Behsa taxûta dikê. Behsa Fîrawna dikê. Behsa mehkema dikê. Divê misliman heta bibe mislimanekî heqî divê ku Firawna nas bike. Taxûta nas bike. Lazim e qanûna nas bike. Bi na heta Firawna nas neke Xwedê di Quranê de behsa Firawn û Nemrûda dike. Heta ku va Firawn û Nemrûda nas neke dînê Xweda Xweda nas nake. Nikarê nas bike. Û dîsa Xwe Teala wesf û nîşanê vanê ku îdîa dikin bê em bawermend in. Yaw dibê hûn bê em bawermend in û diçin ba taxûtî mehkeme dibin. Na xwe çi qabê ez bawermend im jî wexta ku herê ba taxûtî mehkeme bibê û înkar û redda wî taxûtî neke ew çi qabê ez musliman im jî ez bawermend im jî Xwedê vê baweriyê daweke virt û vala pûç qebûl dike. Ve îzâ qîle lehum, wexta ku ji van kesare tê gotin, vanê ku goya ji xwe ve bia misliman in, me îman aniya. Hayr tealew werin, tealew werin îlâ mâ enzelallahu, werin bal wî tiştê ku Xwedê şiyandiye di Quranê de, van hukm û nîzam û qural û qanûnê ku Xwedê di vê Quranê de ji me re gotî, heyra werin Bal vê Quranê ve, We îla Resûlî, werne cem Resûlê Xuda, ji bo ku Xwedê, Resûlê Xwedê di nav we de hukum bike, hekemtiyê bike. Heyra werne ba Quranê, heyra werne ba Pêxember, werne ba Resûlê Xuda, deqena Xuda û Resûl hakimtiya we bikin. Tu çi Gava tu dawa wa dikê ba tiştekî hal û va tu vê teklîfê li wa dikê kerem kin. Qanûna Xwedê li vir a, kerem kin Resûlê Xwedê li vir a, em hene cem wî. Ra'eytel munafiqîne yesuddûne anke sudûden Tu dibînê ku vanê munafiq berê xwe ji te dizîvirênin û dizîvirênin. Naxwe nîşana munafiqa çi ya? Vanê ku dibê em bawermend in, em musliman in lê di dawa xwe de virek in, îmana wan najdin û narastî ya. Ji van re dibê munafiq yanî durû, durû. Nîşana we ev e, wextê ku tê teklîfê lê bike heyr were, daweke te, meseleke te, xirûcireke te, pirsgirêkeke te, soruneke te çêbû bi birayê te re, bi hevalê te re, bi der û cîranê te re. Heyra werin, kîtaba ku Xwedê nazil kiriya û Resûlê wî, yanî êdî pêxember niha ne li heyatê ye, hedîsê wî li cem me ne û Qur'ana ku ji cem Xwedê ji me re aniye, werin ku deqene Xuda û Resûl hekemtiyê bikin, A, qebûl nakin, berê xwe ji te dizîvirênin. Ku qebûl kiribana, îmana we hebana wê qebûl kiribana. Qebûl bikin, elemetê ku îmana we heye. Fekeyfe, êdî Xwedê Teala dibê ma wê çi bikin? Halê vana wê çawa bê? Halê van munafiqan wê çawa bê? Îza zemanê esabethum musîbetun. Wextê ku êdî belakek, ezabek bi ser wan de werê, bi sebeb çi ev ezab wê bi ser wan de werê? Bîma qeddemet eydîhim, bi sebeb van gunehê ku destê wan li pêşiya xwe lê rê kiriya ji kufrê, ji guneha, gelo halê wan çawa bê ji bo va kirinê xwe wextê ku êdî ezab bi ser wan de hat? Gelo êdî qewet û taqeta wan heye ku ji vî ezabî baz bidin û berê xwe jê bizîvirênin? Na wallah. Qewet û taqeta wa wê nebê. Mana vê çi yanî Xwedê Teala wan tehdîd dike. Xwedê Teala dibê gava win bi vî hawayî bikin, win hekemtiya Xuda û Resûl win qebûl nekin û win herine ba taxûtî win mehkeme bibin û win înkar û redda taxûtî nekin, wê ezabekî wilo giran bi ser we de were û nikarin ji ber wî ezabî baz bidin. Bila heya we jê hebê. Daw nebê wela tiştekî halo ji me re nehate gotin. Sima pey ra caûke ma got wextê got dijwar e tê gotin werin bal tiştê ku Xwedê şiyandiye bal Qur'ana ku Xwedê şiyandî û bal Resûl ve deqene hukm bike avana çi dikin berê xwe ji te dizîvirênin û sima pey re caûke têne cem te yehlîfûne billahî bi navê Allah sond dixwin dibê în aradne îlla îhsanen we tewfîqen dibê bi vê mehkema ku em çûne bal xeyrê te yanî me qîma xwe bi mehkema te neanî ya Resûlê Xwedê em çûne bal yekî dî bal taxûtî ve me mehkeme bûa xaya me ne ti tişt bû îlla îhsanen we tewfîqen Ji bo qenciyê û sulhê, lihevhatinê, ji bo ku em wan li hev bênin ba her du însana. Yekî pirsek kir ser. Erê. Yanî em ji bo vê çûne. Em ne ji ber tiştekî dî em çûne. Mêze mêze ne. Wê tiştê ku Xuda jê re dibê ev tiştekî pîs e, divê ku hûn red û înkara wî bikin. Ew radibin dikine qilifekî qenc de dibê îhsan û tewfîq ji bo qenciyê, ji bo başiyê, weke ê niha jî tedî dibê çi? Ozgurlik, azadî, demokrasî, hurriyet, serbestlik. Mesela qanûnê ku Xwedê heqê ku Xwedê nedaye me, tiştê ku Xwedê ji me re helal nekiriya em dikin, em ser navê Mafê însan a, mafê mirov a, însan heqlerî, ez ji te re bêjim ozgurlik, demokrasî, azadî, wekhevî, eşitlik. Yaw tiştekî ku Xwedê nedabê. Qadin ozgurlik. A, qadin heqlerî. Qadin heqlerî çi yanî ku pîrek serbest bê xwe tazî bike, bi kê re rabê rûnê, bi nîkah bê bê nîkah bê, zaroka bi ji kê çêkê, zarokê xwe kengî çêkê, kengî bikujê. Kengî kurtaj û sezeryan bike yanî a heqê pîrekê ew e. Yanî heqê ku ji pîrekê de tê dawkirin. Belê birakî me pirsek kiriye. Gotiya ev partiyên ku di çizgiya sîstema Taxut û Kemal de hatina çêkirin kîjan partî dibê bila bibe ku mirov dengê xwe bide gunehbar dibin yan na? Belê. Partî, hizib, cemaet çi dibê bila bibê. Ku di bin sîstema xeyrê îslamî de bin, yanî ne anayasa, makezagona wan ne kîtaba Xuda, ne Qur'ana pîroz bê, ne qanûnê Rebbilalemîn bin, çi dibê bila bibê, hilbijartinê wê, dengê wê, oya wê mopê mesûl dibê, gere têkiliya me û eleqa me û zuxurekî me, kevirekî me tê de nebê. Mopê mesûl dibê. A. Kinê wê ev. Yanî bê niyeta me qencî bû, lihevanîn bû, ne goyanî em ji heqiyê derkevin. Mêze mêze ne wê xirabiya xwe dikine ambalajeke spehî de. Erê. Îdî Xwedê dibêje çi? Mêze ne wa ku me niyeta qenciyê kiriya, ew li ba xwe dibê qenciya. Ê ne esil ku hûn ji xwe re bê wele me qencî niyet kiriya. Ka Rebbê alemê wê çi rapora we girê didê? Ez çima textor ez bê ez jî tu nexweşiyê min nîne. Me esil ku ez bêjim nexweşiya min nîna. Textor tehlîlê min girtiya. MR'ê min kişandiya, edama ultrasonê, edama tomografiyê, tehlîlê xwînê min, tehlîlê îdrarê, hemû kişandina govaya, dibe heyra filan nexweşiya te heya, ez bê na wele nexweşî min nîne, ma esil ez im yan esil raporê textor in. Îdî Rebbilalemîn bi me çêtir dizanî ji bo ku wî me çêkiriya, di qelbê me de îman heya, kufir heya, çi heya, Xwedê ji me çêtir pê dizanê. Vay dê Rebbilalemîn wê rapora xwe eşkere bike. Dibê ûlaîka ha ewan kesê halo, ellezîne ewan kesan in ku ye'lemullahu ma fî qulûbîhim Xuda tiştê di qelbê wan de, wan virrê di qelbê wan de û wê dirûtî û munafiqtiya di qelbê wan de dizanê. Xwedê dizanê bi wan. Ew çi qawilo dibêjin jî ne wilo ya. Xwedê pê dizanê ku ne wilo ya. Di qelbê wan de nexweşiya munafiqtiyê heye. Di qelbê wan de virr û derew hene, sixtekarî heye ya Muhammed. Fe'ariz anhum, berê xwe ji wan biguherêne. Berê xwe ser wa bizîvirêne, awane ne bawermend û mislimanê heqîqî ne. We'izhum û we'za li wa bike ya Muhammed. We'z û nesîheta li wa bike, yanî wan ji Xuda bide tirsandin, bê ji Xudê bitirsin. Wequl tu bibêje lehum ji wa re fî enfusihim di şexsê wa de qewlen belîxen gotineke wilo bi tesîr yanî got wa de tesîr bike yanî men'a wa ji vî xirabiya wa bike deqene ji vê xirabiya xwe ji vê kufra xwe vegerin. Yanî bi hawayekî we'z û nesîheta li wa bike got ji vê kufra xwe vegerin. Sebebê kufrê li vê dê çi digotiya? Sebebê kufrê got înkara taxût nakin û diçin li ba taxût mehkeme dibin. Ha bila ji vê pîsîtiya xwe vegerin. Ya û dev ji hemî tiştiyan biqerin. Em mînakekê, ornekekê bidin. Ana di dinyayê de li kîjan dewletê dinyayê dibin bi seda dewlet hene. Her dewletekê ji xwe re mezinê wê, miletwekîliyê wan, baqanê wan a ji xwe re di parlamentoyê xwe de, di meclisê xwe de her yekê ji xwe re qanûn û quralin çêkirine, anayasanî çêkirine. Yekî ji miletê wê dewletê wê anayasayê qebûl neke, wa qanûnê ku wan derxistiye qebûl neke. Bi heyra ez vê qanûna we qebûl nakim, ez ê herim qanûna yekî dî ez ê bênim. Em ê ji xwe re em em ehlê vî gundî em ê ji xwe re em em ehlê vî gundî em ê ji xwe re mehkemekê çêkin. Ehlê vî bajarî em ê mehkeme çêkin. Mehkema ku ji wê dewletê li vir hatî avakirin û anayasa ku wê dewletê hazir kiriye em wê anayasayê qebûl nakin û em wê mehkema wî qebûl nakin. Em miletê vî bajarî em ê mehkemeke xwe ava kin li vê dirê. Wê qîma wê dewletê ji miletê wî bajarî re, ji miletê wî gundî re wê were yan nayê? Nayê. Nayê. Heqliyê jî got newê. Yahu dibê ev der bin zebt û refta min de ye û mehkema ku min ji we re hazir kiriye li vî bajarî, li vî gundî hûn qebûl nakin. Anayasa ku min ji vê de hazir kiriye, hakimê ku min ji we re atame kiriye, min ji we re şiyandiye hûn wî qebûl nakin. Hûn di nava xwe de hûn min tune hesêb dikin û hûn di nava xwe de hûn mehkemekê û hakimekî hûn di nav xwe de derdixin qîma min ji we re nayê. Yê cezayê giranê giran wê bidê va însanan. Ê Rebbê Alemê jî eynî wilo di dinyaya xwe de, di kaînata xwe de Resûl şiyandine, kîtab şiyandine dibê û hûn ebdê min in, ez we xwedî dikim, min çav û dest û nîmet dane we, hûn ava ku min şiyandî hûn bixwin, xwarina ku min çêkiriye. Taam û fêkê ku min çêkirine hûn dixwin, oksîjena ku min daye we hûn didin û distênin û bi zimanê ku min daye we hûn diştexilin, bi çavê ku min daye we hûn dibînin, bi guhê ku min daye we hûn hez dikin û tevî vê kê va qasa jî hûn qanûna min qebûl nakin hûn diçin ji xwe re qanûna çêdikin. Çima qîma dewletekê nayê ku Hinek zidê qanûna wê qanûna çêkin. Çima qîma wê dewletê nayê lê çima bila qîma Xuda werê? Got em rabin qanûnê Xwedê bidin alîkî û em ji dev xwe ve qanûnekê çêkin. Xuda jî vî tiştê qebûl nake. Yekê gotê me navê Qemervan çi navê Mislim ha. Belê belê. Di hina xwe bidê de gelî Mislimana van ayeta ayetina heq e ku bi xetê giran gir bi nivîsa gir û li ser her deverê werne nivîsandin. Wa ma erselna min resûlin Me ti resûlek neşandiya yanî çiqa resûlê ku me wî şandiya Bi hezara pêxember me şandine ji bo wî çi? Îlla me neşandine îlla ji bo vî tiştî. Liyuta'a. Me Resûl şandine ji bo ku îtaeta wî werê kirin. Ji bo ku biya wî werê kirin. Yanî wê ew Resûlê min tişna ji we re bêjê, filan tiştî bikin yan filan tiştî nekin û divê ku hûn jî îtaeta wî bikin. Em Resûla dişênin ji ber wê ya. Îtaata wî werê kirin. Na wana Resûl bila werê şîret nexweşik li me bikê lê bila eleqa xwe bi me neyênê. Tama bila şîreta li me bikê. Ha halo baş a, halo ne baş a, wilo bi xweşikatî, bi nermayî tiştik ne wilo bêjê lê eleqa xwe ji îşê me yî giran bila neyênê. Me Resûl şiyandiye ji bo ku îtaata wan werê kirin, ew jî bi îznîllahî, bi izna Xuda. Yanî bi serê xwe nikarin tişta bêjin. Yek navê min piştê sêde navê min jê re bêje. Belê hevalê me, me di serî de me got em vê dersa he dixwînin li gundê Xelîlayê bi Feqi Muslim re, hevalê me ye. Em bi hev re vê dersa he ji Qur'ana pîroz sûretê Nîsa ayeta 60 heta 65 em dixwînin. Belê. Naxwe Resûl ji bo wî çi hatina? Ji bo wî ku îtaeta wî werê kirin, di tiştê ku emrê we pê bike û tiştê ku hukm bike, ew jî bi îznîllahî yanî bi emrê Xwedê emir kiriya. Gotiye hûn ê biya vî însanî bikin. Ne ji ber ku bêemriya wî werê kirin û muxalefeta wî werê kirin. Me pêxember şiyandine ji we re ne ji ber ku hûn li ber wan rabin, hûn bêemriya wan bikin, hûn muxalefetê pê re bikin. Naxwe Resûl ji bo îtaetê ye. Îtaet di çi de helbet wê Resûl em tiştekî dikin wê Resûl bê wî tiştî neke. Tiştekî ku ne li gorî Îslamê bê wê ji me re bê neke. Divê got biya wî kê. Yan em tiştna nakin keyfa me nayê ku em bikin lê Îslamê gotiye bike wê Resûl jî ji me re bê bike divê tu bikê welew ne li hesabê me jî bê keyfa me jê re ne wê jî gava ku bike bike go go neke neke. Îtaet di vê tiştî de çêdibe. Ji dîsa Xwedê Teala behsa van kesê halo dike ê got bê em bawermend in, em musliman in. Lê belê mehkema Xuda û pêxember qebûl nakin û diçin ba taxûtî mehkeme dibin. Xuda dibêje welew ennehum iz zalemû enfusehum. Eger ku vana wexta ku zulm û neheqî li xwe kirin, Bi sebeb çi zulm li xwe kirin? Ji bo ku çûn ba taxûtî mehkeme bûn. Nezi Xwedê Teala dibê bi vî şiklî, bi vê hereketa xwe hûn zulmê li xwe dikin, hûn neheqiyê li xwe dikin, hûn xwe bi destê xwe xwe tavêjine tehlûkê de. Kêlîka ku zulm li xwe kirin, neheqî li xwe kirin, yanî çawa çûn ba taxûtî mehkeme bûn û taxût înkar û red nekirin, eger ku hingî caûke evan kesa hatimane ba te ya Muhammed, feistagferullaha, talaba efwa, gunehê xwe ji Allah xwestibana, we istagfere lehumur resûlu, Resûl jî ji wan re talaba efwê kiribana, yanî wan jî gotibana ya Rabbî me efû bike û pêxember jî dua kiribana gotibana ya Rabbî wan efû bike. Yanî ji wê xeletiya xwe, ji wê şaşîtiya xwe, ji wê zulma xwe vegeriya bana. Yanî neheqî kirin, zulm kirin, ji hed derbas kirin, bêemriya Xwedê kirin, lê Xwedê dîsa firsetekê didê wan. Dibê wexta ku ev neheqî û zulm li xwe kirin, yanî çûn. Li ba taxûtî mehkeme bûn ku hatane ba te ya Muhammed û teleba efwa xwe, efwa guneyê xwe ji Allah xwestibana û pêxember jî efwa wana ji Xwedê xwestibana gotibana ya Rabbî wan efw bike, lewecedullaha tewwaben rehîmen. Wê dîtane ku Allah, Allahekî tewwab e yanî toba qebûl dike û rehîm e û rehmkar e ji wan re. Yanî Xwedê Teala bi piştî we ev zulm kir jî hûn werin tobe bikin, poşman bibin, efwa xwe, efwa vî gunhê xwe, efwa vê zulma xwe hûn ji min bixwazin, ez ê toba we qebûl bikim û ez ê rehmê li we bikim. Dîsa firset hê di destê we de heye. Dêna xwe bidiyê de. Ev ne meseleke sivik e. Ayetê weke wê bi sedan e bi hezaran e di Quranê de. Em bê qey hame li mêj Îslam gote mêja xwe kir temam. Got yekî mêja xwe kir em bê temam êdî ez misliman e. Ya ew li mêj dike lê ev tiştê de nebin. Rojê hezar rikat li mêj jî bike fêde nake. Hengî muhîm e vayê dîsa Rabbê alemê li ser disekinê. Fela ne wilo ya. La di erebî de mana na na. Mesela ewil Xwedê red dike. Fela ne wilo ya. Wa Rabbîke son dixwim bi Rabbê te ya Muhammed. Mesela Xwedê Teala son jî dixwe. Bi xwe sondê bi xwe dixwe. Yanî dibê ez bi Rabbê te yanî Rabbê Muhammed kê behsa xwe dike yanî ne wilo ya û ez son dixwim bi Rabbê te ya Muhammed la yu'mînûne evan kesa îman û bawerî nanîna îman û baweriya wan nayê qebûlkirin heta kengî? Heta yuhekkîmûke, heta ku te bikine hekem, fîma şecere beynehum, di tiştê ku di nav wa de xirr û cira ku çêbûyî. Yanî di meselekê de ketine zîqa hev de, ketine qirka hev de. Di wê mesela xwe de, di wê pirsgirêka xwe de, di wê sorina ku di navbera wan de çêbûyî, heta ku te nekine hekem, îmana wan çênebûye. Rabbê alemê son dixwe. Fela na we Rabbîka û qesem dikim bi Rabbê te avane îman nanîna, îmanê nayênin, îmana wa qebûl nabe heya ku vî şertî nêne cih. Ew şert çi ya? Heta yuhekkîmûke ya Muhammed ku te bikine hekem Fîma şecere beynehum di wê pirsgirêka ku di nav wa de çêbûa. Di navbera van însanên ku dibê em bawermend in pirsgirêkek çêbû. Mimkun a îlla wê di nava însanan de pirsgirêk çêbin, wê sorun çêbin, xirûcir û şer û pevçûn wê çêbin. Lê belê çareseriya wê jî heye. Ereba me xira dibê em dibine senayiyê. Qilîma me, mekîna me, cilşoka me, firaqşoka me xira dibê em vakine serwîsê temîrciyê wê tê çêdike. Normal e, însan jî wê cana pev kevin û pirsgirêkê wa wê çêbibin. Lê belê çareseriya vê ne bi tu rêya ya, ne bi sîstem û nîzam û qanûnê taxûta ya, ne bi hewa û nefsa xwe em ê va pirsgirêka çareser bikin. Lazim e em Resûlê Xuda bikine hekem. Di wê meseleyê de û ji xwe ne ew jî bê çareserî çênabe û sima piştra piştî gote ki ne mele bi hekemtiyê tenê jî îsafî nabe. Dema Muhemed me kire hekem, me pêxemberê Xuda, Resûlê Xudê me kire hekem, êdî xilas, na hê jî xilas nebûa. Te wî kire hekem, sima piştre la yecîdû. Divê ku nebînin fî enfusîhim di dilê xwe de heracen. Divê ku di dilê wan de bêhntengî, adizî, şek û şubhe çênebe mimma qazeyte, hukmê ku te da, qerara ku te dayî, li biwara wê qerarê gere dilê wan bêhna wan teng nebe, şek û şubha wan nebe. Yanî ya Muhammed, avane ku te bikine hekem jî, lê peyre bi hukmê te, qerara ku te dayî pê narazî bin, dilê wan pê neyê xweş be, dîsa îmana wan çênebû. Tamam em çine mehkemê, mehkema îslamê, pêxemberê Xuda wî di ney saxa yanî Quran û hedîsê qerarek da ez neheq kirim. Got wela ev telefon got neya te ye. Got a hevalê te ye. Min rabû dayê da. Erê min dayê de lê ne bi dilê min e. Di dilê min de hêşek û şiba heye. Bêhna min jê teng dibe. Heger ji min re nêxistana şerîeta îslamê heq dabane min. Ez ê qebûl kim. Lê got nedê min. Vê telefonê ji min bistîne bê wela ya hevalê te ya. Êdî hingî dilê min nexweş bê, bê dilê min bê, ez ê aciz bim, bi bêhtengî bê, dêse îman çênebûwa. Divê ku em Resûlê Xuda bikine hekem û piştî wê hekemtiyê jî sümme la yecidû divê ku nebînin, peyde nebê fî enfusîhim di dilê wan de heracen bêhtengî, acizî, Divê ku çê nebê, Mîmma qezeyte ji wî hukmê ku te dayî ya Muhammed, we yusellîmû teslîmen û bi timametî ji hukmê te re teslîm bibin, yanî li ber nerabin û îhtîrazê lê nekin û dilnexwaziya xwe li hember wê Dernexine derve eşkere nekin. Naxwe şertê îmanê çi ya? Di vê ayeta dawiyê de divê ku Resûlê Xwedê bibe hekem ev yek. Bi hekemtiyê tenê jî safî nabe. Divê ku piştî qerara ku dayî bêhna mojî qem nebe, mojî aciz nebe û bi timametê jî jê re teslîm bibe. Heke na, yek ji vana ku kêm be, evan însana Xwedê Teala sond dixwe, dibê îman nanîna. Çiqa bê min îman aniye jî vir ra. Xwedê dibê ez vê îmana halo qebûl nakim. Xwedê Teala vî min qebûl nake, ev ya çiqa li mê jî bike, ev ya çiqa rojî jî girtibe, heskê bila rojê deh xitme Quran jî bixwîne, ya rojê deh car ez vê Quranê xitim dikim û ev Quran vê şertî ji min re dibêje. Û ez biya nakim. Na wele çima şerîeta îslamê ji min re lê nexistiya? Heke ji min re lê xistana, qîma min ê hatana. Ji min re lê nexistiya, bêhna min e teng ez ê aciz im. Tu rojê hezar carî jî vê bixwînî, Xwedê Teala dibê ez vê îmana te qebûl nakim. Belê, êdî Xuda me bigerênê ji van bawermendê ku hal û heqîqî ji hemû ayetê Quranê re sertewandî û teslîm in. Hekemtiya Xuda, pêxember, qebûl bike û redda taxût û înkara taxût û mehkemê taxûtî bike. Amîn. Wa axiru dawana en elhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.